Muzîkjenê Kurd Xenî Mîrzo li gel fotograf û derhênerê Arjantînî Pablo Tosco li ser Rojavayê Kurdistanê fîlmeke dokumenterî bi navê Harmoniya Piştî Şer çêkirin. 50 xelatên navdewletî wergirt wê fîlmê sponseriya Rûdawê bû. Vê carê Xenî Mîrzo û Pablo Tosco fîlmek li ser Şengalê çêkirine, tê de behsa jenosîda Êzidiyan, êş û azarên wan dikin. Ev adê mosîqî de heyî bi tir nêzîngî ruhê me ne, bi tir nêzîngî ruhê vê coğrafyê ne. Teban ê ke ev tembûr saz kirîn, pîşiyê me, mozîk li ber guhê me çewtê dengê daka me. Ev fîlm yekemîn car e di Rûdawê de tê weşandin. Fîlma ku behsa êşa Êzdiyan dike. Xenî bi xwe Xenî Mirzo ji Qamîşlo ye, Pablo jî ji Arjantînê ye. Bi hev re harmoniyeke baş ya kar çêdikin. Daiş di însanê di mosîqî, însanê di mesela girêdayî çand û kultur û teqafeta xwe û bîr û baweriyê xwe di olî jî yan aciz bû. Bi şiklekî hovane hatin û wisa li me kirin ne ji ber tiştekî yanî. Pablo Tosco derhêner û fotografê Arjentînî, kameramanê Arjentînî li stûdyo mîvanê min e. Pablo bi xêr hatî. Thank you very much. Hêvara baş. Spas hêvara baş. Kurdî jî bûye little bit. Bi Xenî Mîrzo re kar dikî lazim e Xenî te fêrî hinek Kurdî jî bikê. Harmoniya piştî şer Pablo ku Rûdawê sponseriya wê kiribû 50 xelat standine li hemû dinyayê hate naskirin, hate temaşekirin. Dikarî ji min re behsa prosesa vê harmoniya piştî şer bikî, fikre ji ku hat, we çawa dest pê kir û zehmetiyên we çi bûn? Destpêka vê projeyê a bû demê ku min dest bi hindek aletên muzîkê li Spanyayê kirî, demê ku hindek serkirdên Rojava nasîn û hindek aşnayî hindek pirsên kulturî bûy û hindek zanî ku hindek kes li wê rê pêdivî bi hindek tiştan e û pêdivî bi berefêştona kulturê xwe ne. Û dema wî ku dest bi lêkdana wan aleta kirî min bi kamera xwe li dû fî çom û ez li dû fî çom heta ku ew li Ewropayê gihiştiye Rojava da ku van aletên muzîkê bi ser xelkê de dabeş bike ew jî yek ji amancên serekî yên dokumenterê min bû ku me jî hewl da van vê projeyê mezin nîşanî xelkî bidin bo mawê salek em pêk ve mijûlî vê projeyê bûn ev dokumenteriye Ehmed Mustafa jî di gel me de beşdar bûn ew û me bas li wî xelkî kir ew ê ku me hewce wan bê çendê ye dest bi berpêş birdina. Pablo meselen di demekê de ku xelkê sîlah derbasî Sûriyê dikirin, çek derbasî Sûriyê dikirin, lê we enstrûmentên muzîkê birin Sûriyê yanî bi serê xwe ev tiştekî gelekî mezin e bi rastî. We zehmetî nedît dema ku we enstrûment derbasî Sûriyê kirin yan jî derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin? Ji Ewropa bînî Rojava enstrûmentan. Dema ku me dest pê kirî ku biçîne nav Rojava bi wan enstrûmentên muzîkê ve em bas li cihekî dikin ku di nava şerî de ye û hemû tişt nav de zehmet in tenanet Helgirtina hindek înstrûmentan û dabeşkirina wan bi ser xelkê de arîşeyeke mezin û astengeke mezin bû lê gelek havkariya me hate kirin ew xelkê li wir heyîn û yên li vir jî yên Rojava jî gelek harûkariya me kir û me karî vî projeyê bi serkeftî encam bidin û wan înstrûmentan dabeş bikin û me pişt re li ser çend kesan ew enstrûment belav kirin. We gihande çiqas kes? Me nêzîkî 600 înstrûmentan kom kirin, gîtar û keman û çend aletên din yên muzîkê lê me bi ser reng li Qamişlo me dabeş kirin. 50 qutabîyan ji me wergirtin ew alet û Li Kobanê jî 50 qutabiyên din ji me wergirtin. Lê ya giring ew niye ka çend kesan ew enstrûment. Instrument ji me wergirtin. Pirsa sereke ew bû ku em hizrekê çêbikin ku em dikarîn bi rêya muzîkê kulturê xwe biparêzin û çavê xwe li xelkê bigêrin û wan biparêzin û nasnameya wan biparêzin. Projeyeke we ya nû heye li ser Şengalê, li ser komkujî û jenosîda Êzidiyan li Şengalê. Dikarî hinekî behsa wê projeyê bikî? Belê, piştî ku me ew proje xilas kirî û em jê temam bûyn li Rojava me Fehed dît ku keseke zor pêşket serkeftiyê Şingalê ye. Wî wisa hazir kir ku dê gelek baş be ku Cihekê aram ji bo zarokan çêbikin ew jî cihê qutabxaneka muzîkê ye û me nêzîkî sed xwendkaran di wê qutabxana muzîkê de hene ku hewl didin şiyanên xwe berev pêş bin. Em bi raya me gelek giring e muzîk bo van xelkî hebe û hewl bidin geşê bi tuanên xwe bin û me hizir kir ev dibistane ne tenê bo nîşandana muzîkê be belkû bibîte cihekî aram jî Kar bi Kurdan re çawa ye Pablo? Li gel Kurdan kar xweş e? Bo min ezmûneke geleke baş e. Ez gelek tiştan ji xelkê Êzidî fêr bûm û gelek ji ji mamostayê xwe fêr bûm ku gelek pirsên taybet bi nasnameya Kurd ez fêr bûm ku pêdivî bû di nav dokumentariya xwe de nîşan bidin û ez gelek spasiya we dikim û hemû xelkê deverê dikim ku ez karîm hatime êre ne van projeyan bas bikim ku me li Kurdistanê û li Rojava geş bide. Pablo harmoniyeke baş çêkirê bi rastî. Projeyên gelekî baş bi hev re çêkirine. Hûn difikirin van projeyên xwe berdewam bikin? Li Rojavayê Kurdistanê. Belê, hizra me ew e ku berdewam bin li Rojava û her wisa lêre li Kurdistanê jî berdewam bin, bi taybetî jî li Şingalê. Em dizanîn ku xelkekî zor heye pêwîstiya wan bi palpiştiyê heye ne bi tenê bo yarmetiyên mirovî lê belê bo berevpêşbirina kultûr û çand û muzîk û hozan û lanên din ên kultûriyên xwe berû çendî jî em dikarin Mesela Pablo tu hem wek bi çavê fotografekî, bi çavê derhênerekî, bi çavê kameramanekî çi tişt hîn pêwîst e li cem Kurdên Rojava ku bibin filmên dokumenterî? Biraya min xelkê Rojava hizra xwe heye û gelek çîrok hene ku dika ku divêtin bihêne gotin û renge gelek fotografer û rojnamevanên baş bikarin çîrokên wan veguhêzin. Me gelek derfet hebû digel Ganî Mîrzo ku harmoniya piştî şerê tomar bikin û digel gelek kesan bi rastî ezmûneke zor baş bû ku me ew film çêkirî û me her wisa komeka xelkan jî pêk aniya ku bi me re çîrokên xwe digotin nek tenê çîrokên Kurda lê çîrokên xelkê din yê Rojava û Kurdistanê û wan bi xwe çîrokên xwe digotin. Tiştê baş dît Ku tu meselen biçî li cem miletê xwe, xelkê xwe behsa wan bikî. Çi taybetmendî baş dît vegerî welatê xwe Rojavayê Kurdistanê behsa wan bikî dema vegereyî cem xelkê xwe. Bo min tiştê herî giring ku ez lê re fêr bûyim ew e xelkê yan jî jiyana xelkî ku çawa rêzê lê gidî digirin, ku çawa hewl didin ciheke aram ji bo xwe re çêkin û çanda xwe bere pêş bibin. Bo min ev tişte gelek giring bû. Û pirsa nasnameyê ji min re gelek giring e ku bi rêya çand û kultûrî dihête parastin û dikare civake xwe bi rêya van çand û huneran bere pêş bin. Pablo Tosco gelekî gelekî kêfxweş bûm derhênerê Arjantinî, fotografê Arjantinî bîvanê min bûy û bi hêviya ku tu careke din vegerî em tu careke din bikin bîvanê xwe. Zor zor spas. Zor spas. Gracias. Thank you very much. Spas bo jî.